Însiyatîfa Gel bi hevrêziya li gel Desteya Jîngeh û Desteya Rêveberiyên Herêmî kampanya Çandina Daran li bajarê Qamişlo dest pê kirin. Kampanya Çandina Daran îroj li Baxê Giştî yê bajarê Qamişlo dest pê kir û li wir 50 darên berhemdar hatin çandin. Dê sibe jî kampanya li heman bajarî li Parka Arî dewam bike û Paşê dê ev kampanî li gundewarên Qamişlo dewam bike û wê derbasî bajarê Hesekê bibe. Li gorî serperiştên kampaniyê dê derdora 2000 dar werin çandin û armanca sereke ji vê kampaniyê jî ku hewaya bajêr paqij bibe. Îro em li vê derê beşdar in ji bo em bi hemla tecîrê rabin. Em jî ke muşarik in vê hemlê re. Ji xwe ev badîre gelekî xweş bû. Kêfa me gelekî jêr hat ku em jî muşarik bin pê ji ber yanî bajarê me bi hecetî ino dara em biçînin. Ji ber ev dixana molda gelekî tedeyê li bajar dike, tedeyê li însan dike. Fe ev seqafe em dixwazin bela bibe. Ji xwe wê hemla me dest pê bike ji Qamişlo û bajarê Qamişlo jî ê hewîrdora wê na û ji Hesekê jî em ê wê li Hesekê jî ji xwe biçînin dara. Û bi rastî ê me gelekî kêfa me hat wexta ev mubaderatê wilo rabin. Xwestin ji bo ku yanî hîfazê ser bîeta me bikin û paqijiya wê hewa me yanî yanî hewa me gelekî bi rastî lewitî ji va moldata ji va dixanê seyarata fe em dixwazin ku gelekî li kûja deverî bi em va dara biçînin. Roja yekemîn Qamişlo me dest pê kir di binê hedîqa am tevlîbûna hedanê a zarokan jî Hedanê Xutwe Ula û Grûp Ehlam Zexîra jî û hinek saziyê ê xweseriyê ne û tevlî wê bûne nêzîka 50 darî me danîne ji bo hedîqê erman jî millet tevlî bibe wek dibêjin ruh teawun qema me û saziya çêbibe ev erk ser gişayî ne ser erkê belediyeyê ew heya biyayî em dixwazin bi giştî millet tevlî bibe.